Bînerên hêja xweştivî, şehiyana demokrasiyê, şehiyana hilbijartina li hewe hemiya û li me hemiya û li tevaya miletê Kurd li seranserî Kurdistanê pîroz bît. Bînerên hêja xweştivî, em gelek hêvxweş în, gelek dilxweş în ku em careka dî geheştîne yek bo pêşkêşkirina xelekeka nî ji bernamê bi Kirmancî. Mêvanê me yê evroke rewşenbîr û romanivîs Sabrî Silêvane ye ku em dê dan û standinê li ser komeka pirsên girêdayî babetê hilbijartina û ev prosesa demokrasî eva Kurdistan van rojên çûyî de tê de derbas bûyî. Seydayê Sabrî, tu gelek bi xêr hatî. Ser çavan bi xêr û sax. Seydayê Sabrî, prosa hilbijartina, prosa demokrasî wek tu wek çavdêrek, wekî rewşenbîrek xelkê vê deverê dumahî hat û tu wekî Bînerek bo vê proseyê bi şiklekê giştî tu çawa dixwînî û te çawa dît? Belê. Yanî berî her tiştî wek te gotî em pîrozbahiyê li gelê xwe dikin, li seranser qewarên siyasî, li miletê me. Eger rojekê pêngavek wisa bête havêtin jî ekîd ev e bi saya xwîna şehîdên Kurd û Kurdistanê. Ji ber hindê jî li hemî layenan pîroz bit. Yên serketîn û yêt çaverê jî bi hêviya bextekî baştir an delîvên baştir di paşerojê de. Mifayê wê yê serekî ew e mirov fêrî prosesê dibe tê dê perwerdekirin li ser demokrasiyetê. Eger em berê xwe bidine civakê kurdî, civak tenê di barê hilbijartinan de neşê pêş bikeve ji ber ku pêdawîstêndiyê civakê kurdî hene. Berî her tiştî divê bibite civakekî medenî. Civakê medenî pêwîstî bi hindek binemayên heye bo nimûne rewşenbîriya tevayî, Sînaetgerî wek cara dî me gotî, serwet û samanên mezin yên giştî yên yên ku bi mafê miletî em bizanin ne di dest kesa an kompanya de bit. Her wesa meselen ew civakê sînaetgerî peywendiya çê dike di nava Kurda de. Ev hemî heke çê bî yê dî takê Kurd an civakê Kurd dê zanit erkê wî çi ye û mafê wî çi ye. Ha di vê derê de pêwîstî bi prosesa hilbijartinê heye. Ne tenê da da ya gotî ji qonaxeke derbasî qonaxek dî bit. Tenê da bizanit çawa dê mumaresa mafê xwe kit. Yanî xelkek hizir dikit demokrasî yanî hilbijartin. Ez dibêjim hilbijartin pêngaveke ji rêke gelek dûr û dirêj berib demokrasiyetê ve. Bes pirsa serekî ew e gelo miletên rojhelatî bi giştî û em jî teva wek kurd. Yanî dibit dibit hindek birader şaş fehm bikin bes ez dibêjim demokrasî di hemî deman de bi kêr nayê. Eger tu berî xwe bidî axiftina Sokratî berî 2300 400 salan ew ne li gel demokrasiyetê bû. Ez jî heta hedekê ne li gel im. Bo çî? Yanî demokrasî çekek e, tirsnak e, yanî ne pisane heye tu bikî destê her kesî de dê çawa mumarese kit. Ew bo çî ne li gel bû? Digot demokrasiyet mirovê zana û nezan bi rêzekê hesab dikit. Ev jî geleke mantiqî ye yanî. Baş e belkî yeke ez te axiftina xwe ji bîr neke ez te bibirim. Belkî bîner hosan dek cara berê xwe bidenê û bernamejî bêjin Kak Sabrî wekî nivîser dibêjît ez ne li gel demokrasiyetê me yanî aya Pêdivî ye bera prosa hilbijartina civak ji layê medenî ve bête perwerdekirin yan jî belkî diçêt ew qonax hemî mil bi mil pêk ve bêne şopandin. Belê belê xweş milahaza yanî xayet jî min diya ez vê bêjim yanî eger tu bêjî ez li gel filan tiştî ana li gel vê biçekî mirov tehlîl bikin. Yanî demokrasî pêkhatekî gelekî bi qîmet e, ciwan e, wekî gotî giring e bo me û bo jiyana me bes gelek tiştê dî jî wisa giring in bes em çawa serederiyê li gel dikin. Yanî ew dibêje demokrasî mirovê zana û nezan bi rêzekê hesab dikit. Ev li dev Xwedê jî merfoz e. Boçî? Yanî hel yestewî lezîne ye'lemûne we lezîne la ye'lemûn. Yanî Sokrat ne ji xwe we gotiye. Yanî ê berî me ya we gotî, berî Îslamê. Yanî di prosesa hilbijartinê de tu çend zana bî an tu nezan bî bextê te dikevte li ser wekî gotî çarenivîsê te dikevte ber bext û barê xelkekê. Ew xelke negihişte wî astê bilindê hişmendiyê ku bêje filan kes seyda ye, rewşenbîr e an siyasî ye an filan şehadeye hey an filan şiyanê teyn. Xelk sehd ke tê li ser hindek pîverê dî dengê xwe did bo nimûne ev e babkê min e, ev e eşîra min e, ev e gundê min e, ev e herêma min e. Aha di wî derî de zerer li kê dibit? Zerer li wî ilm ilmî dibit, li wê zanînê dibit. Bes heger milet miletekî em bêjin bi hera pitir zana û têgihiştî ba û reşenbîr ba ye, hingê ji demokrasiyê baştir bi wan anîne. Vêca kêmasî ne di demokrasiyê bi xwe de ye. Kêmasî di pêşwaziya me de bo demokrasiyê de ye. Yanî em me demokrasî divêt wek wek me bivêt. Ne wek ka çawa demokrasî ye. Yanî kek Seîd em neşên her kirasî li gor xwe fersal bikin. Hindek qalibê teng divêt em xwe carina li gel guh werin. Baş e yanî mumkîn e li dî. Tîyorê tizrî, dîfnazariyatê tizrî an jî ew serborên mileta ew ên pêş me diçin kirîn aya mumkîn e demokrasiyet li welatekê meselen heta niha serbora wî ya ya wekî dibêjin ya berhemînanê tenê li gel çandinê ye yanî zêdetir derbas nebûye qonaxa pêşesazî yan qonaxa teknolojî. Aya mumkîn e yanî welatekî demokrasî pêş bikevî bi tenê berhemê jiyanê bi tenê bi rêka çandinê peyda diket. Hindek tîyorê heyîn yanî Muxalifin gel vê rayê. Kîş kîş pêşketin mebesta te. Yanî di barê xwezayê de dê pêşkevî, di barê girêdana te li gel axê de dê pêşkevî, di barê resenatiyê de parastina em bêjin binemayên civakê te û kultur dê pêşkevî. Bes ji bîr neke tu dem kî ve çi noke dem demê em bêjin cîhangêriyê ye. Yanî noke em ne da birayne ji ji dewletên derdorê xwe, ji zemînê hemê, ji vê hejmara mezin a dewleta. Nuke me vêd me nevêd em ê têne dagirkirin bi şêwekî mubaşir û nemubaşir. Em ne wek zemanê berê peywendiya me li gel bîstanka ye, li gel axê ye, li gel rez û pez ye heta em bêjin me şole pê nîne em dê wek xwe jîn, wek xwe demokrasiyê te peyrew kin. Nuke şert û mercên cîhanî hene bo her tiştekê. Tu bibî dewlet şertê te hene, tu bibî hizb şertê te hene, tu demokrasiyê tê bikî şertê te hene. Yanî heta mesela hewa hilbijartina li Kurdistanê dest pê kir û bi dimahî kat, Ez pê dihesim bi hezaran zêrevanên navneteweyî em bêjin nîvdewletî û herêmî û navxweyî hatin rêxiraw, kes, sazî. Ev hemî ne yariyeke tu pê rabî bi keyfa xwe tu çawa bikî. Yanî belkî yariyeke siyasî ye bes şert û mercên xwe hene. Te divê tu pêş bikevî. Îzen hindek cara lazim e tu xwe biguncînî li gel tenazulata bikî hindek cara. Heke em ez axiftina te li wê birim bêjim yanî Kî dê xebatê ket da takekesê Kurd hişyar ket ku ew li ser mesûliyeta xwe wek erkekê wî yê nîştîmanî, yê neteweyî, yê welatparêzî dengê xwe bide ne li ser esasê yanî yanî tu zanî yanî van serborê 20 salê diçûyî civakê Kurdî tevayî bîye civakekî hizbî. Rolê kê ye? Vî vî takekesî, vî civakî hişyar ket ku dengdana wî pêdivî ye hindek mîyarê taybet hebin ser esasê kêşên wî yên neteweyî, kêşên wî yên takekesî belkî, kêşên wî yên fikrî, yanî ser wî esasî dengê xwe bidet. Ew erk milê kê de milê hikmetê de ye ku hikmet bijîn berhemê tewafuqa hizbî ye yan rêkxirawê di civakê sivîl e yan wezareta perwerdê ye li medresa yanî şolê kê ye ev? Belê ew ew ma hikûmet kê ye? Hikûmet ji parçên em bêjin cuda cuda pêk tê dije hesaba. Bes berî nûke min ev babetê henê berî heyamekê min li gel hindek biradera danûstandin li ser dikir. Ma bo çi hizbên kurdî di nav xwe bi xwe de bingehekê fikrî yê mukum yê fîlosofî pêk nayînin, bo nimûne em bêjin hizba êkê an ya duyê an ya sêyê wek hizbên Kurdistanî ku ku eger rast xizmeta civakê Kurdî dikin bila awana minazirên xwe hebin, teyorîzekerên xwe hebin. Noke ez nizanim hizbê di Kurdî ez çi mufekira tê de nabînim, ez çi feylesofa tê de nabînim, ez çi munazira tê de nabînim. Lazim e vê gavê her hizbekê bi kêmî bi sedan mufekir tê de hebin. Ew bes planên teknîkî û stratejiyên wê hizbê darêjin. Bo nimûne, îro hizbê di me penayê dibirin ber eşîretê û babka û key bes ma sala 2040 jî hilbijartin nayên kirin, ma 2030 hê nayên kirin, ma piştî sî sal dî nayên kirin, 20 sal dî, deh sal dî. Bo çi hê ji vê gavê em rê nadin wan mufekira, wan eqildaran ku di nav hizbê de bila kes wan nebînit jî. Bes bila şolê wan 24 demjimêra ew bit, dê çawa şên bingehekî fikrî, felsefî, em bêjin li ser binemayên Kurdistanî ne, em pêk bînin sibehî wextî tu kadirekê ava dikî, ew kadire tenanet yê ne li gel te jî jê razî bit. Bes ev bingehê fikrî an ev ev monada fikrî ez nav hizba de nabînim. Dê bi demê hilbijartina dişnîka bi xwe hesin, oh wela kecerê kêrfê me çend e, em tengav in, em tengav in. Wî demî hizb ji neçariya xwe penayê bo kê dibin? Da da xwe ne bin dê bo mesela eşîrê bin dê bo bavka bin. Berî beynewî babetî min viya ez mesela bêjim êkiş egerê nebûna munazara yanî nebûna tîyorvanan tîyorzana di vî mecalî de tu nabînî eger ew e ku hizbê Kurdî an hizbê Kurdistanî zêdetir hizbê şimûlî ne. Yani tu her hizbeka heke em reqem bêjîn ne ku ne teselsula me me beş reqema ne teselsula encamê hilbijartina yani Hizba Elîf an Hizba Ba an Hizba Cîm. Yanî mumkîn e ew hizbeka sosyal demokrat e, mumkîn e hizbeka eşayîrî ye, mumkîn e hizbeka dînî ye, mumkîn e hizbeka îştîrakî ye, mumkîn e hizbeka resmalî ye. Kurdistanê de hizbek nîne wekî hatiye polînkirin ku ev e bijîn ev e hizba genca ye, ev e hizba pîra ye û ew êdî li ser ser xelkê êkodo şol nakin yanî. Tu bîn bîn yanî belkî tu li Ewropa jiyayî demekî yanî her hizbekê. Şêwazê şûlkirina wan û armanca we ya dîr ya cuda ye ji hizbeka dî. Rast e. Belkî def me tenê heke yanî hizbeke taybetmendî di vî mecalî de hebît yanî wextekî heke wekî nazarî bêjin hizba şûî belkî yanî armanc û xebata we diyar. Ev hizbê dî em bo nimûne wek Partî Wêketî behs kem yanî. Yanî hizbek munafisa hizbê dînî dikin. Îhtîmam dan dînî û mizgeftê û dêrê û filan tiştî. Mecalê resmaliyetê de munafisa hizbê bêjin yanî demokrasî tu mecalî de dikin. Liberal. Mecalê sosyalistê de sosyalist in. Cihek nîne, mecalek nîne tu bêjî ev e ne, ne jê nagirî. Ji ber hindê diyarbûna munazarekî bo vê hizbê gelek bi zehmet e. Çawa tenzîrê bo biket yanî. Yani aslan Kiş axarî ve be. Em vê pirsiyarê bikin wan hizba bi xwe divêt wan û munazar nav wan de hebin. Muşkîleke nav hizbê Kurdî de heye bi taybet em bijin deselat. Yani ew kesên ku nuke karê hizbê dikin her ew in yê tifeng hilgirtîn rojekê bi zava rizgarîxwaz meşandîn. Wasa ye. Ew wek îstîhqaq bi xwe dibînin û neve kedame ye û kes heqê wî ne tevlê bit. Ji bîr dikin ku ewan pirsiyar bi wan ew e ma ew xebate we bo kê dikir. Heke her we bi xwe dikir hema da lû çiyayî bin. Bes we bo van bajêra dikir, we bo van gunda dikir, we bo van van genc û cihêla dikir. Îzen îro ew genc û cihêl mezin bîn bidin li gel xwe. Te li ser xwe kir. Tu zanî jiyan êzdgeh in. Êzdgeha çiyayî em bêjin xebatek cihê serbilindî ye bi hemî hizbên kurdî. Nû ke tu hatî nav bajêra de lazim e tu bi eqlê bajêran teamilekî êdî tu cihêla bigihînî xwe, genca bigihînî xwe, kiç û kur e. Bila te te çend tifeng havêtibin, te çend top peqandibin cihê şanaziyê em sipas dikin. Bes îro îro qelem dixwit kak Seîd. Ew hizbe lazim e dewr dabana qelemî bes dewr nedane qelemî. Ev e sebebê cuda jî teyîn. Aslan hizbahî bina malî bawerî û qelemî nîne. Hevalekî Tunisî em pêk ve yanî me me yanî ser me serî difikirî me gelek xebat dikir ewî digot ew ê çek helgirtî û û çek serkeftin înay. Ew hek û ên di bajara de xebata siyasî dikin, ew neşên mirovê demokrasî bin. Çimku şer û û hêz ya bûye parçeyek saykolojiya wa. Rast. Ez jî digel Kurdistanê Kurdistanê wek dîf xwestina te gotî yani Kurdistanê jî zêdetir ew ê berpirsatiyê dikin, zêdetir ew ên ew ê çek helgirtî. Û ji ber hindê jî di hilbijartina de tu bînî genc muxeyeb e, tenê bo rîmetî ne bi bo nimûne her listek dê êk du gencaynê de sibehî dal pêşiya navê wan e an ustaz e dê bêjin manê me Kesên xwedan diblom înatin, lê ev e bo mikyackirina listê ye teman. Lê wekî dî, aya hizbê heta çi radeyê bawerî bi hindê heye ku xebata te ne ji bo te bî ji bo milet ye, okey hindek tiştê şer'î te heye tu bi ser kevî, tu bigihî deselatê, bes behra pitir ji civakê te şino to êkî heta vê gavê civakekî peywendiyê tu yê rasterast li gel ewlemê hene, li gel înternetê û facebooka û derdorê û sefera û noke kurd ne wek berê ne. Heta sibehî Duyê ez ê bi sutfe li cihekê bîm ez û biraderek em çûne Mazî Plus ava nîve kirîn. Me me hindek cihêl dîtin libasê wan û modelê pirçê wan vije min got seydayekî li gel min min gotê heke heta siba em behsa dîroka kurdî bi van bikin ev e tê digehin got nexêr. Îja min gotê madem tê nagihin divêt em xwe tê bigihînin. Ez bizanim pêdawîstiyên van cihêla çi ne. Ew de şiûrê bi neqsê neke di beramber gencê em bêjin miletên dî. Nûke ev hizbê tenê lazim e li xwe mikur bên. Ji bîr nekin ku ewan ya li ser xwe kir heta hedekê. Têra xwe xebat kirin, têra xwe xeletî jî kirin. Lê xayet çi ye? Xayet rakirina civakê kurdî ye. Lê mixabin em berova jî dibînin. Mirovê bispor, mirovê zana, mirovê rewşenbîr, mirovê têgehiştî di nav du qewsa de entelektuel yanî ev ê têgehiştî û zana û miseqif û katib û Têgihiştî bi hemî cora ve. Ev mirove muxeyeb e, havî ye, hezb heş mirovê wisa nakin. Ji nîka vê vê 2014 ye, dinya gihişte kêrê, alem gihişte kêrê. Ji nî em tên hezb têt xwe melayekê digirit. Îhtîramen bo melayî bes ez bînim perleman ne şolê melayekê ye. Taban ev ne întîqaz bo şexsiyeta melayî. Bes mela dewrê wî minbera meselen. Hezb ji neçarî xwe Penayê bo melayê did ne ku hende heş melayê dikir. Çikî peyama xwe de dijî melayê. Em dê heyne ser wê nuqtê bes em dê piştî vê xalê em behs keyn. Min diya ez vê îşarê nuqtek didim kek Seîd. Yanî te du corê di xelkê me yê teyn. Xelkê sade, xelkê feqîr û belengaz, xelkê bi ked û kesba xwe ve mijîl, he? Şofêrê teksî ye, hemal e, muwezif e, mamosta ye, dikandar e. Te xelkê hê jî nuxbe. Pisyar ew e, mesûliyeta kê pitir e? Mesûliyeta nuxbê pitir e. Nuxbe yanî ev ê zana, ev ê têgihiştî. Çimkî ev ê feqîr û jarî ji pişta wan van germ e. Tu sehekê nav hizbê devera Behdînan de taybet ev ê nuxbe muqemme'in yanî çewsandî ne. Yanî hemî bê helwîst in, bê mewqif in beramber van pirsgirêka. Êdî xelkekê me bawerî nivîskara û miseqifa van nemaye. Îro lazim e ew cidî bin projeyekê amade bikin. Projeyekê amade kin tev li prosesa siyasî bin. Van hizbêt kurdî mecbîr bikin ku we vêt me nevêt hînê teamulê gel mekin. Boçî? Çunkî em jî mesûl in. Nuke bo nimûneyek ez bo te bêjim li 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 Ewropa çêbî ev tişte. Rewşenbîrêt Ewropa, zanayêt Ewropa ne rûniştin tenê û xwe dîr kirin got me şole bi mişkîlêt miletê xwe nîne. Na gotin em berpirsiyar in ji milet. Milet ne miletê serok yanî serokwezîr e. Miletê ya hemiyan e. Tu çi wezîfe hebe tu dewletê de tu mesûlî ji miletê xwe. Tu mamosta bî, tu mudîr bî, tu qayimqam bî, tu wezîr bî, tu serokwezîr bî. Îzen lazim e tu wî erkî eda kî beramber çi? Beramber tehediyatê di qonaxê. Ew milet hawara xwe bigihîn te kê? Heke ji taqeta te zêde be destê xwe dê bo esmana rakit. Bes wextî te pê çê dibit. Tu bo çi xizmeta vî miletî nakî? Vêca hizba heyî tu hez dikit noke dewrî te miseqifî, hizba heyî jî îmanê miseqifî ne temen. Baş e, em behsê eşîretê û kartêkirina wê an karê wê di vê hilbijartinê de, di vê prosê de çi bûn? Eşîret li Kurdistanê demekê welê hat berî çend sala êdî me digot hêdî dê ev mefhûme dê mixayeb bet yanî namîne dê bere boçî ev bayê bi ser me de tê di bayê cîhangêriyê he satelayt û înternet û splêt û ticarêt axir modêl û filan û bêvan me digot kurd jî dê çekê pêş kevin dê ev tiştê eşaîrî kêm bit boçî dê kêm bit dewlet bêje rez û pez e. Rez di nav me de kêm bîn pez jî kêm bîn ji ber hindê mefhûmê eşîrê jî piçekê kêm bî bes hizbê di kurdî hatin mefhûmê eşîrê bi qewettir kirin ji are boçî çunkî wek nuqtayeke di salihê xwe de dizanin. Gava tengav bîn diçin van reîsên eşîra hemû kom kin. Awa berê jî nema kes guhdariya reîs eşîrî nakin noke. Xelk çavê xelkê vebî, xelk jî berjewendiyê xwe yê teyn, xelkê mesaleyê xwe yê teyn, xelk tê digehet, xelkê pêdawîstiyê xwe yê rojane yê teyn. Vija ji ber dê heta heddekî eşîret dê hewara te yê dibeseke te çi bo eşîretê nekir carekê di wasêya eşîret jî qiyemê xwe yê teyn. Tiştê ez dibînim xeletî li Behdînan çêbî, gelek kes dijî eşîretê se dikin eva xela eva gelek xelet e. Yanî di Quranê de jî wextî peyam bo Mihemed pêxemberî hatî destpêka pêxemberî hatiya xwe ewil tişt Xwedê Teala gotê her eşîra xwe agadar bike. Bo çi ye eger eşîra xwe te li pişta te nesekinit tu bi ser nakevî. Selahedîn Eyûbî wextî dewleta xwe damezrandiye heke zibatê tu berpirsê dewrê berî hemî Eşîra wî neban belkî muamerek lê ba. Em nabêjin eşîret hemî dema tiştê baş dikit an xerab dikit. Mesele nizbiyê li vê dirkê de. Bes pirsyar ew e tu çi bo yê eşîretê dikî? Eşîret her car te qurtal dikit wek hizb. Ha vê dima yekê binêr kak mesela yeke em tesil kek Seîd tesilsileke zemenî de ne. Di salên nota de em bêjin desthilatê li Behdînan li Kurdistanê giştî partî û êketî tehalif li gel kê kirin? Li gel dewleta kirin. Ma ne we? Partî li gel Tirkiye, yeketî li gel Îranê. Encama wan bî çi? Encam bî bira kujî bîra Mihematê çend hezar egîd hatine kuştin. Her yekî di nav xwe de jî belkî peşêman bî ew her du hizb e. Salên dîtir dîv de hatin, tehalif li gelê ku dikirin, peymana stratejî. Encam bî çi? Encam bî opozisyon. Piştî hingê van heyamê çûyî, tehalif li gel kê kirin? Partî û goran tehalif kirin. Te vê te nevê tehalife vêca di bin mêzê de çi heye ew meselek dî ye. Encam bî çi? Encam bî serhildana rewşenbîrî. Hizbêt Kurdî di her qonaxê de tehalif li gelekê kirin û berîngê jî me got hizbêt Kurdî neçar in li gel rewşenbîrî tehalif kirin û li vê rê ez divê aşkere bêjim Êketî Niştîmanî sebax bî di vê nuqtê de. Jîna biçit penayê bo eşîretê bit an bo mewzûekê dî bit pena bo miseqifî bir. Serketina miseqifî an ne serketina miseqifî bi xwe bi xwe peyameke xelk têgihişt xilas. Tu nivîskarekî bînî bikî serokê lista xwe temamen felsefeyek cuda ye ji hindê tu tu melekî bînî bikî serokê lista xwe. Her du mirov in, her du cihê rêzê ne bes panoke demê em tê de pêwîstî bi kê heye. Me bi pêwîstî mirovê miseqif heye xilas. Seqafetê rê bide bila ew jî dewrê xwe bibîn çikî berpirsyariya wî jî ke. Vêca xelkê eşîretê ji bîr kiribî. Bes eva hatin eşîret dîsa ve germ kirin. Noke dihokê hemî eşîretê dixwit. Ji piştî eşîretê dest bi babka kirin vêca. Tirsa me ew e, ev sîrayê qebelî ye. Hizbê di kurdî çêdikin dê zererê gehîn te kurda. Hindek caran mirov şola dikit tesîratê tu diyar nabin dê piştî çend salî diyar bin. Bo nimûne biraderekî me li salên nota digot ev sîlah û asinê ku divê redbûrit bo Tirkiye dê karesatê mezin dî xweyînê di bes nenoke. Piştî salên 2005 û dehê û felen welê hat. Noke mirov ji pêr ve li erdê dikeve. Bo çi? Tesîra wan qirêj û gemara bi wan asina ve bî wextê ticareta asinî vêrê tatî kirin. Hemî sîlaheke Seîd, hemî bermayîke madêt kîmyawî ne. Aha noke diyar dibit. Ma ne we? Wek jehrê. Bixwe dê yekser tesîra payî jî diyar dibit. Eşîra vê gavê Bêtifaqîya ne bara eşîre de çêbî. Hal vê dihokê. Sera postekê parêzgarî, sera qayimqayimiyê, sera mudîr belediyê kê eve hemî kir? Taban hezbê kir bêy ku bizanit. Heke bizanit we kir eve musîbetek mezin e. Ji xwe heke nizanit ev nuqsan bo zivrit lazim e kesên zana û têgihiştî nav de heban dîraset kiriban gotban hezbê heker em gel eşîretê tîfaq bikin dê piştî du sal dî hol me yêt em li gel babkî bikin dê hol me yêt bes bira ev bunya ez dibêjim ewa fikrî nav hezba de nîne. Ji ber hindê jî gelek car dibêjin eqlê kirmanc jî baş e. Yanî dê hindek tişt çêbin em bêjin o eve bo çi çêbîn? Eve çêbîn çikî te ho kir. Bêje ez bînim serhildana sirayê qebelî di nav navbera me de eve karekî tirsinak e ez ji encamê tu tirsim pa. Baş e heker wek wek em bêjin heker xwedê nekir heker subehî du eşîr rabîne êk û du. Ma tu zanî eşîr jî bi qewet e, eşîr jî hêz e, eşîrê qiyemê te in. Em civakek kurdî ne ma kengê em wek civakê Ewropa ne. Ma civakê kurdî hemî eşîret e û bina mal e û he elaqat in. Baş e heke rev hizbe subahê rabîn ey ku do. Kî berpirsyar e? Deselat berpirsyar e. Ji ber hindê ez dibêjim bila eşîret jî mil bi mil harî kar bit. Bes barê baş de. Ya ez dibînim halê hazir de eşîretê û tiştek cihê dilxweşiyê ye. Miletê me êdî Çekî wekî gotî hişyar bî êdî cî bi cî guhê xwe neda eşîret. Baş e êkertiyek bijîn rewşenbîrekî înan rakêşa û kire serokê lîstê aya ev e wekî corekî qumarê nebû ku tu tu tehemla hilbijartina de vê çendê bike ye. Ne tu şê bêjî muxamere bû bes manê hema jiyan xwe muxamere ye. Yanî yanî êketiyê wextî ez dibêjim kak Mihsin Osman îna tî kirî serokê lîstê pisyar ew e Te Mihsen Osman bo çi hilbijart? Te Mihsen Osman hilbijart da bi çi beramber hindek fetahil em dibêjin. Ev ê zana tê gihiştî li Bexda ku qayimê cida cida yê erebî ji naverasta Iraqê û û cinûbê Iraqê teynan kabirayekî tê hinîrî wîr bi devo ezman bit, kabirayek şade bit, kabirayek felsefê bizanit, kabirayekî eqilgeriyê bizanit, kabirayekî têgihiştî bit. Kîj museqifî zêdetir ev mukewinata hene bi çi tu dirke? Lazim lazim e tu çîwêrê baxivî kak Seîd. Lazim e tu çîwêrê şerrê devî bikî, şerrê fikra bikî. Ne bi çîwêrê bo min teswîra bigirî li ser Facebooka belav kî. Ne bi çîwêrê bo min heyvê deh milyona wergirî û bes kir xwe mala xwe bê. Ne bi çîwêrê rengê mirya li te bide tu şêve tu bê aha dêmê te hinde lê etî hindî tu têr dixwî vedixwî. Ne bi çîwêrê bo min li sare axir modêl siyar bî mirovê dixwe teyîn kî. Êdî bi kurda pêwîstî bi kesê wisa nîne. Me pêwîstî bi kesekê heye sibehê ji kîj qaîmê bit, ji kîj mezhebî bit, ji kîj diyanetê bit. Madem Kurdistanî ye, serê miletê xwe li Bexda bilind kit, şerî bo vê miletî bikit. Hezaran melefê telawîstî li Bexdayê ne heta nûke ma madda 140 dê kengî safî bit? Hema hindî bîra me tê madda 140 helawîstî ye. Ma mîzanî dê kengî safî bit? Ev heyva duwê ji ratibê alemê nehate. Ev li vê derê ev hemî feşela me li Bexda elan dikit. Bo çî ew ê di me hinartîne Bexda lazim e hindî mesûliyetê bane. Îzen li vê derê de êketî çi hêzer kir? Ez ez kê binêrim Bexda? Lazim e ez museqifekê binêrim Bexda. Eger na êketî ji qastî qumarê nakir. Di nav lista êketiyê de sê mesûlêt malbendayê tên û çend mesûlêt komîta belkî hene û çend kadirêt sîh sala hizbê dikin hene. Bes sopasiya hema mirov bikit ku hema pêk ve qebîl kirî Mihsin Osman bibite serokê listê. Î mana wî li vêrî karê cemaî ye. Xweziya bi hemî hizbên kurdî ku bên sîh sala jî te tifeng hilgirtbit bes xwezî tu gihiştbayî wê astê zanînê wek kadirê êketî li dokê te musafiqifek daba pêşiya xwe. Min gelek car di keyfa min nebû Mihsinî Tat, keyfa min bi wan hevalê li gel Mihsinî Tat ku herîkî sîh sala xebata kirî, herîkî 20 sala belkî tifenge hilgirtî û Mihsin dane pêşiya xwe. A ev e cihê fexr û şanaziyê bo miletê kurd wextî tu nivîskarekê dikî înî reîsê qaîmê. Ew nivîskare heker madde viya ba, heke sare viya ba, rêke dîl berhemî ji mêj e. Bes ew dê dîfaê ji min kir. Ez çi hizib bim? Dê ji te kir tu çi hizib bî? Dînê te çi bidî dîfaê ji te kir? Eşîra te çi bidî dîfaê ji te kir? Tenê nuqteyek li kek Mihsinî hate girtin, ew jî ez dirust nabînim. Dibêjin bo çi Mihsin Osmanî xwe kire Mihsin Osman Doskî? Vice li virê min hind gote hindek nivîskarên Dihokê. Min gotê Mihsin wek êtîmeke di nav xwe de. Ev e 20 sal e Mihsin Ewropa û ev e ev e çend sal e Mihsin nehate Dihokê Mihsin. Yek ji wan kesan e ratibekê werdigirt 500 hezar dînara werdigirt. Nivîskar heye li Dihokê 500 hezara werdigirt. Nivîskarê li Dihokê pênc kara dikit. 5 milyona werdigirt. Evî biraderî 500 hezar werdigirtin. Min gotê kî ji we 300 nivîskarê li Dihokê. Min gotê ez za zemanê dim we heke we 300 nivîskara dengê xwe dava Mihsin Osman ne çunkî wek êketiya an partiya wek nivîskar Min got Mehsen Osman bi xwe dizanî da çi kir. Bes we hema we dengê xwe da eşîrê dixwe û mezinê dixwe û hizbê dixwe. Êkî şo rojekê ne got panê wê henê museqifa xwe reşeh kirî. Erê meqûl e ez û tu mela bin û melayek xwe reşeh kir em dengê xwe nedine melay? Me'nayê me barî bi melayê xwe nîne. Eynî tiştî Mihsinî li vêrê negot ez eşîret perêsim. Mihsinî rêz li eşîretê girt. Kak Seîd ev geleka muhim e. Ya di nav Kurda de bî modêl heke tu miseqif bî lazim e tu xebera bêjî dînî, tu xebera bêjî eşîretê, tu xebera bêjî hemî tiştî. Ev ev ne seqafet e. Eger mirovî riyê reşê riyê xirabê eşîretê nîşa da, tu were wek miseqif riyê baş nîşa bide. Ma çi qusîr e tu doskî bî ez Silêvaneyî bim ev e Talebanî bê te ve Barzanî bê te ve Berwarî bê te ve Mizîrî bê ma çi qusîr e? Eşîretê baş û xirab jî kê nav dehîn. Pa bo çî nexwe ayeta Quranê dibêjit wenzer eşîretekel eqrebîn. Kî dê sera Mihsinî rabit tengaviya de? Yê xêr hizb dê rabit? Nexêr ev e meseleke psîkolojîk e civakî ye. Mihsinî jî xwedan mirov e. Wextî min nivîskar û miseqif û siyasî mebû Mihsinî şon nekir pa kî bo şol bikit? Taban eşîret lazim e Mihsinî ragirit. Bez li vêrê ser Mihsinî çi dimînd? Heke ço Bexda bez bo eşîra xwe şol kir, bez bo binemala xwe şol kir, bez bo bavkê xwe şol kir. A hingê em bêjin Mihsin mirovekî nefam e, ne rewşenbîr e. Mirovekî tijî naxwe xwe felsefa eşîretê daxbar bîya ma ne? Bes wextê me dît Mihsin ço deşta Mizîrya û deşta Silêvane û deşta Sindiya û mada 140 û Şingar û Şêxan û Dihok û Hewlêr û Silêmanî Mihsinî deng veda bû hema şer kir li Bexda. Hingê Mihsin ne kabirekî doskî ye û ne dihokî ye. Hingê Mihsin kabirekî Kurdistanî ye. Ji ber hindê jî museqifê Kurd an an nivîskarê Kurd lazim e şerm ji navê xwe nekin. Piştî hingê innema l'emalu binniyatî. Yanî hema bila navê te çi be xem naket. Kiryarê te bo min gelek muhim e ne navê te. Geleka geleka vê gavê li Duhokê navê xwe kirine navê xwe bavê xwe nivîsîne bes tijî naxê xwe karê eşîretê dikin. Bes kir eşîretê di xwe tên û mensibên mezinê dest wan de. Kir bavkê xwe tên. Kir bes gundê xwe tên. Şerê qîrî heta ber derê gundê xwe birine bes bi dehan gund li devera Duhokê bê şare in. Û navî ne eşîret e lê mejî wî eşîret e. Vêca di vê derê de ez dixwazim em mîta nav bin yanî ji navî derbas bin. Nav çi bit bila bibit, kiryar çi ye? Belê em hindekê behsê yanî sanga hizbên îslamî bikeyn. Tiştekî xerîb vê neqlê hebû heker te têbînî kirbît. Hizbên îslamî li Hewlêrê û Silêmaniyê sanga xwe ji dest da. Tenê li Duhokê kêrfê we gele bilind bû. Egerê vê çendê çi ne yanî boçî li Hewlêrê û Silêmaniyê paş ket, boçî li Duhokê pêş ketin. Yanî ka meselekî taybetmendiya wan hizba ya li Duhokê mesela yanî dîtina miletê Kurd e bû bû hizbê Îslamî mesela çi bû yanî şêweyê giştî hizbê Îslamî kêrfê wan gelek hate xwarê. Ez vê dibînim wek wek muadeleke du serî piçek zehmet e jî rastî pêk ve girêdaye. Li Hewlêrê û Silêmaniyê înfîtah pitir e. Mecalê munafisê pitir e. Yanî tu çi bizanihî yanî tu rizgar bî ji hindek qeyd û benda. Dengê xwe dê dî partiya vir û tu siba dî yeketî, du siba dî dê goran, sê siba dî dê îslamiya. Ev jî seyroreta jiyanê diyar dikit. Yanî ne guherîna prensîpan e lê guherîna em bêjin wan mewqifan e tu tê re derbas bî ew ê ku beramber wê siyasetê dimînin. Ka siyaset çawa tu mewqifê xwe elan dikî. Di alê dî de tesîra cografî heye ya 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 demografî jî em bêjin ya devera soran biborin ku em teqsîm nakin. Lê kirmanciya xwarê yanî a yanî Înfîtah pitir e. Dewrê muarizê dişê dewrê xwe bibîne bo nimûne deselat dişê reformeke di xwe de bike dîsa ve bi zevirte ve xelk nehêcete. Yanî xelkê li wêrê pitir mecalê bo nimûne li gel te nepêcete wek hizb. Bişt ev rûke ez dengê xwe nan te. Te xelet kir. Lê subayeke te baş kir ez dengê xwe dim te. Ya me li Bedîna ne wesane. Mixabin mixabin yanî haleteke li Behdînan çêbî. Yanî bibore bes pa wek hespî wextê mirov çavê tu digire tamam bes êk rêkê dibînit. Li Behdînan em bêjin deselat hindî hind civakê girtî, hindî hind rû rîşalê xwe nav de berdane û tehalifat li gel eşîretê û bavka van çîroka kirî yêdî dewrê opozisyonê kêm bîye. Tê li vêrê bêjî pa bo çî kêrif hate guhorîn li Behdînan vê dimayekê. Kêrif hate guhorînê çunkî lazim e xelk li hêviya vê delîvê bî. Wextî tu tiştî dadgirî kek Seîd dadgirî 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 tu çend bi qewet bî dê direkê re derkevit. Bica xelkê derfet hel zanî wekî dibêjin dengê xwe da goran goran jî zêde kir li Behdînan. Goran heta rêjeke baz çû. Yeketî mufaceeke gelek kir vê carê yanî kadirê têketî bes pêt hesim gotina min Me teweqa hendê dikir bes şukir pitir hat. Girtû. Hejmareke teqrîben qiyasî natin. Boçî? Em neşên bêjin ev e qudretî çêbû. Nexêr ev e hemî lazim e desthilat li ser xwe bisekinit. Min çi xeletî kirin di vê qonaxê de? Û heker miletî berîngê de re xwedî diba da berîngê ve encamê dit. Yanî ev tiştê çêbî, ev rejîm çêbîn ne ji xwe hatin. Ev e bersivek bî bo desthilatê ku şaşiyê to hene, xeletiyê to hene. Duyê ez pê hesam li teswît xas li devera Behdînan muarizê dengê tîn hatîn gelek. Gelek dengê tîn hatîn. Mal elin teswît xas e yanî emir kiriye. Bîse te re dengê xwe bide filanî esker guhê xwe nade desthilatê. Boçî? Ya gihiştî heddekê wextî miletek ne resma, ne pesma, ne dikan ma, ne wezîfe ma bes ra tê maye ve duhê ve te ra tibîne dayê bawerî te namî têdî. Êdî xelk jî çi diket? Întîqameke spî ye. Û ez tirsim rojekê ev întîqama dê berdewam bit paşê zarê di master dê hebe. Nuqta dîtir ya ez hez dikim amajê pê bidim. Mesela Girto û Komalê Îslamî. Ew jî girêdana wê li gel civakî heye yanî yanî struktura civakî. Civakê Alê dî înfîtah e, civakê me konservatîv e yanî civakî mihafizkar e. Yanî zî zî bawerê bi şuîyetê, bi markîsîyetê, bi yesarî em bêjin çepî nayêne. Bawerî bi çi pitir heye? Meselên dînî. Vece kî temsîla vê dike til dînan bi zava ê girto em bêjin. Û cihê rêz û teqdîrê ne ew jî yanî karê wan bi zanabîn dimeşit. Ne bi lezê kak Mehsin siyasetê de çênabe te du deng keme tu dawa sî denga bikî. Ew hêdî hêdî planê xwe dimeşînin û kadirê baş diîne pêş. Û lazim e hemî hizbî jî wisa bikin kadirê baş bîn pêş. Tenê min milahazeke li ser wan heyî. Ez ne li gel vê çendê me taban ev e jî bo girtû ez dibêjim. Çêkirina kesan binim filan kes nav listê de çêkirina em navê wan bikin çi super super kandîdan ev dê encamê ne baş bû hizbê zivirîn demekê nêzîk de bû çi çênabit mirov miletî bi serokekê ve girê did an bi serok listekê ve an kesekê ve ku te 50 berbijar hebin êk reqem qiyasî bi hetmî tê dî denganeyîn baş e heker ew kese nema sibehî Yani tu şerî puan dikî bes heke ew neman sibehî ya baş ew e karê cemaî ba bila deh kadrêt êk girto herîkê hinde dengî naba ne êk tenê dengî bîn baş e sibeha me ew nebû. Ez xwe dawî pirsiyareke dibêjim me te gelek ji wana yanî gelek yanî heval a nevê zêdetir di vî biyavî de kar dikin vedigerînin ku dengê tê girtû meselen li parêzgeha Duhokê pêş keftîn eger ew e ku meselen kesekê destnîşankirî Ewî yanî zêdeya ew rê ew rêjeya dengê zêde ewî yê bo hizbê bi dest veîne. Ne ku ew dengê hizbê ne. Ev xwe bi xwe di siyasetê de wek fen el mumkinat şer'î ye. Yani nabêjin mebdeî mekyafîlî yanî gaye tuber wesîle her tiştî. Yanî xelkê me xelet mîkyafîlî jî gehiştî. Mîkyafîlî nabêjit hema her tişt gaye tuber wesîle. Bes êgirtû sedkitê beramber tehediyatê di qonaxê divêt em denga bîn, divêt em serkevin. Taban dê cokerî te halê. Bo zayîn heta xelk dibêje navê laeba dibêjin laebê futbolê. Yanî cara dî hinde dengînan vê carê hinde. Bi rastî ev e cihê cihê hişmendiya wan diyar dikit. Bes tirsa li dîfeyê. Baş e hilbijartinê dibêt heke êgirtû neşiya êkê çêkit. He? Soper kandîdekê. Dê çawa dengayînit? Wekî dî jî deng ne bi tenê bes ew in yanî bo meselen tesîra te li ser xelkê. Tu îstîfadê ji xeletê deselatê jî dikî. Ev e çê bî. Vêca ez dibêjim karê cemaî baştir e. Yanî êdî ma heke te listê bi êkê tu bi êkê xwe rî, siba tu bî hikûmet jî dê bi êkê xwe rî, tu bî dewlet jî dê bi serokekê xwe rî. Ew miletê xwe bi êkê vedigirit, ew milete dişûlayî zehmet bi gelek. Baş e, em çê çaverê dikin ku di hilbijartinê de bihêt de yanî heger desthilat muracaa xwe neket çê dibît dê cizayê xwe an dê zerîba xwe bi şêwekê dijwar te de. Ma desthilatê zerîbe neda vê carê? Zerîbe da. Û dê care dî xirabtir jî bit. Ez vêga dibêjim te. Û em pêk ve li gel bînera jî dê temaşevan bin çar salê dî. Desthilat pêdeçûnê di felsefa xwe ya hukimraniyê de nekit. Pêdeçûnê di projeyên xwe de nekit. Pêdeçûnê di îniyetê di xwe de nekit. Tu ne teamulê li gel kesekê dikî, tu teamulê li gel miletekê dikî xwedan dîrok, xwedan îstîqaq. Miletê me çend nexwendewar be, çend nezan be, lê miletê xwedan keramet e. Mileteke ne ji qastî şehîdan e. Heke viya ba hema di bin destê Sadamî de hema jiyan bûyt qede xilas. Bes miletê me zanî çi divêt. Erdê xwe divêt, xaka xwe divêt, welatê xwe divêt, îstîhqaqatê xwe divên, parê xwe divên, nefta xwe divêt, keramet û navê xwe divêt. Tu li van tişta xwedan derdikevî wek deselat, ehlen we sehlen milet li pişta te ye. Tu nederkevî milet dê biryara xwe dit û miletî biryara xwe da. Kê bawer dikir dê rojekê miletê me wisa bi azadiyane dengê dit. Dengê te rewşenbîrê, nivîskarî, melayî, filan, hizbî, ne hizbî. Bêje ev e, ez dibêjim deselat an hizba ku mesleheta xwe bivêt dê pêdeçûnê cidî felsefa xwe de kit. Xwe nexapîn tu bi şîara te. Êdî wez'ê me hindê pîj bî yê yê deselatê, tu mikyacê dinya hemalê dî ciwan nabit. Ez metsîqaya peyda bî. Gava ez metsîqa navbera miletî û deselatê de peyda bî êdî guh xwe nede şîaratê televîzyonê, faceboka û înterneta. Milet gavar îde şe'bu yewmen arade el-heyat. Milet gavar avî ser xwe kes neşêt rêya miletî bigirit. Husnî Barekê jî we digot. Digot hema milet gava viya rabit ser xwe kes neşêt rê bigirit. Pa te bû çê rê lê digirt. Heta dimayî tu li ser qeryolekê di xestê de rastandî. Kak Seîd ne bes miletê di museqif şoreşa dikin. Miletê di êşin şoreşa dikin. Miletê me jî bes e di êşin. Miletê me sedike tê li ser bîrê naftê dijît. Yanî Kurdistan vêga mîzaniya vê hindî ya Urdunê û Lubnanê û Sûriye û Filistînê. Kurdistan vêga vê hesab e bes herêma me ya Başûr yekî ji zengîntirîn deverên alemê hemê ye. Ji ber hindê jî êdî çi ca şer çênabit. Êdî kes newir dixwe lê bide. Boçî? Dewletên mezin ên dinyayê vêga vê şer li ser Kurdistanê. Baş e ser vê hemê re eslan moçeyê te yê heyvane yê Kurdistanê hemê nabit sê rib'et milyarê. Bila 700 milyon dolar bin. Xwedê 700 milyon dolar çi ne bo bo vî miletî? Sîh sala pêşmerge tijî ser milê tû stêr û teyr û necme ne heta vêga vê ratib newergirte. Sîh sala mamostaya xizmetê dersat bê bûcîka heta vêga ratib newergirte. Tu berê xelkê kêş wezîfê reş dikî, tu berê xelkê kêş xizmetê reş dikî wisa. Ew boçî boçî hind para hene tu biçî kadira pê bikirî ji vê hizbê û hizba dî û hizba dî û tu hinde para mesrefa li diayetê te elanî bikî. Bes parê ku li asinê diayetê te întîxabata hatî serf kirin li Kurdistanê û pata têra ratibê me hema hebî. Ez dubare dibêjim vê. Ew parê li asinê hatî serf kirin. Asinê lewhêt kandîda û li posterêt wan û li qelema û karta û cidariyata û elema û û çi dî bes ev pare têra ratibê heyva çar û pênc hebî. Pare nînin û pare nînin. Kurdistan li ser parê nivit. Kurdistan li ser neftê nivit. Îzen deselat li vêrê bo çi wat kit? Ma wisa diyar e du hizbêt gelek zengîn it heyn û hikûmeteka geleka feqîr. Xwedê hizb têra xwe zengîn in. Erê wela vê gavê hizbên me deselatê maşallah hîn tu bêjî zengîn in. Hikûmet jî zengîn e goy xwe nedê. Serwet û samanê ku bo hikûmeta kurdî diêt, min gote te kek Seîd, ez dîsa dibêjim bo hikûmeta Sûrî, Filistînê, Lubnan û Urdunê naçit. Bes kî ve çit ev serwet û samana hemî? Vêca heger tu hat vêra miletî re girt, te milet çewsand û çewsand û çewsand, miletê rojê ket re tehtî barê bi karmeta xwe zivrîn. Baş e em behsê Hizbêt Îslamî me xelas kir em beyne Hizbêt dijî. Em behsê dengê wan nakeyn bes Bilindbûn û nizimbûn di kêrfê hizba de çêbûn. Waya rast. Û yê faydeş cara dî kêmtir e, yê xusareş cara dî bilindtir e û yanî yanî wezê hizba vê neqlê belkî kêm û zêde xerîta siyasî ya Herêma Kurdistanê ne wekî xerîta siyasî ya berî şeş heft heyva ye. Eger çi bûn, bo çi wisa çêbû? Miletî berî bi çavê pîroziyê ser dikire hizba. Ev hizbên me ne, ji çiyayê hatine xwarê, xizmeta kirîn. Wanî rastî jî wisa bî mane. Bes piştî hatîne xwarê, êdî devê ji wan qiyama berdan wan hizba. Dîv madeyê ketin û dîv ticaretê ketin. Tu êdî nizanî kî siyasî ye kî hizbî ye. Tu nizanî kî kî pêşmerge ye kî nizanim çi ye. Miletî serkirê bab heçku mesele ne wisa ne. Em xeletî digeştîn. Mesela hemî bî proje û ville û medînetül el'a û sahê topkanê û panzîxana û nizanim çi û mesele bî bazirganî. Vanê em xelet hatin mezin kirin. Dey babê me digotin kurdewarî ye, şoreş e, xizmet e. Em ê serdikinê şoreşgerî duhî yê bî bazirgan evroke. Xelk jî jiyana rojane tesîrê li seykolojîya xelkê dikit. Xelk jî birsî ye, mihtac e, zarok hene, pêdawîstî hene. Yanî ez dihez kim nimûnekê bêjim. Li qutabxaneyeke ez bi xwe vê gavê li wêrê me karê îdara qutabxaneyan bi rê ve dibin. Jinkek hate def min heft biçîkê teyn. Lazim e her biçîkekê texmê cilka bo çêkin. Şerîkê kurdî û tirkî ne cilka çêdikin. Her biçîkê teyn êtîm e, ratib nîne. Gotî ma ez ne kurd e, ma ez jî ne weko me, baş e kî dê vî alî xwe dan ket. Em ê rabîn me. Telefona hinde xêrxwazayê kirî da em eyalê êtîm em cilka bi wan çêkin bo sala bit. Min got baş eve me cilik çêkirin hîn çi dixwin çi vedixwin? Got wela bi xêra vî wî vî vî wê dî wê dî wê dî. Di vê derê de çi diyar dibit? Mirovê Kurd hate jibîrkirin. Wextî mirovê Kurd bête jibîrkirin, civakê Kurdî hate jibîrkirin dê wek helwîst çi bit? Ber helwîst. Nabêjim dê întîqamê ji hizba kit. Dê pê de çoneke di xwe de kit. Wextî çû pişt kabîna dengdanê, êdî tu nizanî kê deng da kê. Ji birindê jî, heke tu desthilat bî, te dirêxî kiribe, te qusîrî kiribe di erk û berpirsyariya xwe de, teb'en dê kêrfê te yê te xwarê. Heke tu muarize bî dê kêrfê te bilind be. Li vê derê de serencama xeletî û nexeletiyên hizbên kurdî ev îstîqaqa wan a dengdanê bî. Bila vêca kes dîfa'ê ji xwe neke tu bi dirûşma û axiftinê teys teysok bêje pa min li ser hesaba filayî ne min li ser hesaba filayî ne. Miletî vê carê herîkî heqî wî kir nîva destê wî de. Ya şîn ve cara bêt heva pirsyara ewilî ya cara bêt dê piç piçe zêde bit. Dê rojekê welê te pê seyr nebit. Ev hizbê di muarizê dê hukmî kin û ev hizbê dê gavê îtirafê miletî nakin dê bina muariz. Heke qebîl bikin taban. Ew xwe serborê te yani ev dewletê dewrûberê me yek du sê hizba heftê sala hukm li Tirkiye dikir. Ev her du hilbijartinê çûyî her sê hizba tehaluf pêk ve her sê hizba tehaluf pêk ve dikir neçem çine perlemanê. Ma gel neçem çin yani. Ma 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 vî miletî çi diviya ji hizbê Kurdiye desalatdar? Tu pirsyarê ji kîj vî miletî kî dibêje te min çend mensib nevên, min tiştek nevên. Haware bes min pêdawîstî di jiyana xwe divên. Ez efil îman tu pêdawîstî jiyana yî bo dabîn bike. Weke heke me dahat neban, me nefit neba, me gumrik neban, me mîzanî neba, neba û neba û neba, babo xem neket milet nîne ma dê milet bi te ji kî veynim? Weke heke te tiştek nebit ez tadeyê li te nakim. Bes wextî te gelek hebit û ji te zêde diket û tu dî wê he wê he wê he baş e ez miletê te min tu bo çî nadî min? A milet li vê derê de xwe rizgar kir ji wê hizra berê ino hizb muqedes e. Tu ne muqedes î. Tu bes bo xwe muqedes î. Tu serok hizbî an tu nizanim mesûl î. Ew tu bo çî kir eşîra xwe tê û mala xwe tê û bina mala xwe tê. Tu bo çî kir min û miletê min ayê? Yanî tu tesewerê bike kek Seîd. Ma me çend, ma Kurdistan çend e? Kurdistan sê parêzgeh. Yanî yanî çi bo van sê parêzgeha tê te kirin? Ba baş e heke em 50 parêzgeh ban ema çikin? Xwedanê xwe vê mîzaniya mezin. Ba baş e heke em 20 parêzgeh ban. Em heyî neyî sê parêzgeh in. Heta nuke bajêr me hê rê naşte. Heta nuke hîç kereb temamî durist nebîye. Heta nuke panzîf durist nebîye. Yanî daxwazên miletî ne gelek in. Ma miletî çi viyaye gote desthilata kurdî were bo me qemer sîna yekê çêke. Tiştek neviyaye. Miletî daxwazên gelek besît divên dest xwe bi serê xwe de bînit, aştî bijît, bi rehetî bijît, mumarese jiyana xwe ya rojane bikit. Sadetirîn hiqûqê xwe, mafê xwe yanî ne ku. Tu wê bo çî nadî? Tu wek desthilat ez bêjim tu hizbê kurdî desthilat hîn bo çî mafên sade nadin miletî? Û eva miletî kirî jî hemî miletî bi xwe bi xwe kirî. Miletî şol kir. Ma herîkî çi bi xwe kir? Herîkî xaniyekê ava kirî. Meşrûek biçîkê heyî. Belkî em keda miletê rakin ser xerîtê. Ka hizbê çi kire? Heta nûke projên projên sade yên yên bo bajêrvanê tên kirin bi diristî nehatine kirin. Xastan ji Duhokê derkeve kek Seîd. Ji Duhokê derkeve heta vê gavê tu hindek gunda çi hindek bajêra çi bêjî qey tu sîh salek mutexirî. Ev hemî hesab li ser deselatê. Nike ez heşte dikim, min bawerî bi te heye ez ê dengê xwe dim te. Hindî tu baş. Bes gava rojekê û duwa û sêya û çara û pênca û gava emir borî min sekirê tu hema herî ser newda xwe yî. Ez neşêm te û kê ez dengî nadim te. Ha miletî we kir. Vêca ez nabêjim dereng e. Dîsa şûje neçûwa. Deselata kurdî li xwe bizivrit, xwe li miletî bikite xwedan. Berjewendên miletî biparêze, berjewenda xwe bi ser ya miletî neêxe. Çikî milet, ez aşkere dibêjim deselatê, tu neşê miletî. Baş e, tu nabînî ku ev hevrikiya dijwar e di navbera hizba de û ev yanî mifawergirtin ji van kenalê ragihandinê û aşkerakirina hindek faîla ku ku belkî yanî her êk mitayê pîsê yêdî aşkera diket û di encam de Yanî bîner an dengder beramber televîzyonê rawestît û û tişta jêk diva vêrît. Encam da bû bû wî pîçpîçe diyar dibît ku yanî kêm û zêde nabêjim hemî hizbê Kurdistanê hindek milyaket in hindek iblîs in ez we nabêjim bes kêmatî diyar dibît ku hindek hizb şindekî dî kêma dest paqijtir in dizbeqa kêmtir yanî. Evê çendê jî yanî kar tê kirin hişyariya hawlatî da kir hişyariya takekesî da kir û ew taswîrî bi şêvekê zalaltir bibînî. Ji ber hindê jî yanî emeliya lêk guherîna. Pilebendiyê yanî çêbû. Yani yani êketî bo nimûne yani êketî meselen hilbijartinê çûyî êketî yani bi şêwekî berçav merkezê sêyê bû. Bes li vê hilbijartinê yani bi şêwekî quwet yê li merkezê duyê û navbera yê êkê û duwê de gelek ferqeka mezin jî nîne. Emanê ev serencama xeletiyan e, xeletiyê tilanê dî. Yanî hizba baş ew e îstîqlala firseta bikit, xeletiyê minafisê xwe bikit, bes eynî demî de xwe nêzîkî cemawerî miletî bikit. Pirsyar ew e yanî boçî hûn li êko dikin? Ma tu li hêviya hindê ku hizba deselatdar heke dengê tu kêm bîn îtîrafê bikit. Nexêr heta duhî pirsyar televîzyona digot dest ve înana dengê zêde yê filan hizbê filanê ne li ser hesaba me ye. Pa li ser hesaba kê ye? Li ser hesaba hizbêt Efxanistanî û Tirkiye ye. Belê wela eger dengên min zêde bin manayê dengê te kêm bîn. Pirsyar ew e em ji miletî dikin. Boçî dengên min zêde bin yê te kêm bin. Mana wê ez ê xizmetê dikim tu nakî. Em manayê wê ez tu xeletiya dikî ez nakim. Vêca di vê derê de em şîna îtîrafê bikin. Ez vê rê dixwazim nimûnekê bînim. Li Ewropa çêbî. Hizba Duwê Hizba Duwê li Holanda xizmet nekir û nekir û xeletî kirin hat bî Hizba Dumayekê. Hizba Dumayekê çû bîya Duwê. Ev hizba duyê a xwesaret bî reîsê hizbê wesat bi remcik televizyonê de çi got? Bila milet hemî haş me ye. Got miletî zilleheke li aleka me de bes ez sozê dimê ew ne deynte alê dî. Sekê milet keyfa wî hat got madem reîsê hizbê îtîraf kir taban Rahimallahu emrîn arafa qedre nefsî xelas ma tê ma tê milyonekê xapînî tê duwa xapînî tê daha xapînî. Tu yê elimî tu hindek kesa bixapînî. Rast. Lê tu melayîn kesa naxapînî. Naşê. Aha ve xeletiya deselatê û hizir dikit milet hemî nezane sade. Dengê te wextî kêm dibin ew mana wê îstîhqaqa te te têra xwe şol nekirin. Te xeletiyê dikirîn. Li kêrê kêm bîne deng. Lazim e tu bizanî kîj deverê kêm bîn muhaseba mesuliyetê deverê bike. Li kîj deverê zêde bîn spasiya wê deverê bike. Lê devera Badînan deng dê kêm bin, çi bo devera Badînan nehate kirin, ka çi hate kirin bo devera Badînan? Em nabêjin hema êkcarî xerab e, bes heqê devera Badînan pitir xizmet bo hatba kirin. Heqê van gund û bajêr û qezaya xizmet pitir hatba kirin. Vêca şîna îtîrafê bikin hizbên me û bêjin dest xweş û dengê me hosan in û em memnûn in û min milmilane siyasiya şerîf çêbit, teban dê rabin ê ku di reswa kin, dê îttîham bikin tezwîrê û ma tezwîrê. Bi Ji birên dê bi hezaran çavdêrên siyasî vê carê û diwelî hatin mireqeba întîxabata dikirin. Ra belkî tezwîr heta hedekê hat be dikirin, halat dê çêbin. Bes vê carê baştir bî carên çûyê. Baş em hem bêne ser hindê bêjîn vê carê yanî ji her carê dî pitir û bi şêwekî gelekî berçav jimara skala zêde bûye. Yanî gehiştiye wê derecê mirov şê dibêjît hindek hizba Bi gorey dengê xwe skala hate nivîsîn. Jimara skala gelek û gelek mezin e. Ew nerazîbûn e. Yanî ne îtîraf e bi bi waqeyê û encama. Îzen tu dê tu şîna bêjî ez xelet im îtîrafê bikî. Tu di rabî skala nivîsî da da rûyekî şaristanî dine xwe beramber van lîcanê di mezinê diwelî. Ê taban eke eke ev lijne neban kek Seîd û eker mereqibê dewlî neban û eker Umam Mitehîde neba û eker Menezematê Civakê Medenî neba û îlam vê gavê neba. Elam hinda bi qewet bî wê zirê bike Kurda siyê qenatê teyn. Skala nedikirin dizayn de çikin. Da bi racîma deyne êko do. Wek zemanê berê. Da şerî kin. Bes çinkî şer nemaye û û nasedeqînin jî dê çikin dê rabin skala nivîsin. Ê tu skala nivîsî ew jî ser te nivîsin. Û ez bawer im daymen deselat pitir tecawuza dike tişt muhareze. Erê bes ez texmîn dikim yanî hebûna skalayê bi xwe jî Yanî nîşana ku penabirin bo skalayê çêtir ji penabirin bû. Yanî nuqteka îcabî jî sererayê hindê nuqteka îcabî ye bû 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 yanî bêjîn bû emeliyat demokrasîk û şîna penayê bo arpîçê ben penayê bo skalayê ben. Ev rexekî û rexê di jî yanî ev nîşana ku yanî tezwîr kêmtir e. Ez nizanim tezwîr kêmtir e an ne bes ez wisa bînim ev nîşane ku Ku dengê kêm bîn. Ew rast e dengê kêm. Tu dibêjî deng kêm nebîne pa tu bo çî skala timar dikî. Dengê kêm bîn. Bes ev amîrê hatine danan yanî vê carê ev şêwazê yanî kontrolkirina prosa hilbijartina. Ne sedê sed durist bî. Ne sedê sed durist e bes yanî tu çê bêjî yanî hindek filterê dî li ser prosa tezwîrê bersingê pezwîrê hatine danan yanî hindek astengiyê dîtirekê de hatine danan û Zanî jî yanî emeliye. Yanî ez ji ber ku nav de bîm kek Seîd ez xwe nav de bîm yanî ez berpirs bîm ji bingehekê. Li deverê eve wek tecrîbe bî bo cara bêt. Cara bêt dê dê mukumtir bit. Vê carê destpêk bî ji ber çi? Vê carê wekî dibêjin input yanî daxilkirina malumata bî. Rast. Cara dî daxilkirina malumata în hema basamê lê dî xelas. An kartê lê dî xelas. Yanî ev eve destpêka emeliyeteke dûr û dirêjî bo carê dibit. Dê gelek heke vê gavê tezwîr 5 sadê bî an 2 sadê cara bit dê kêmtir bit. Bo çi? Ewlewiyat nebînit cîhazî de. Bes dîsa ve hindek ehzaba yanî zêdegavî kirin, wekî gotî serpêçî dikirin. Boçî? Ev jî bunya me civakî ve girêdaye yanî tezwîr li hemî dinyaya hey bes pa rêjedar e û hindek kes di nav hizba de nefsiyeta wan wisa ye. Nefsiyeta wan wisa ye yanî belkî mesûlê hizbê negotê jî bes hema ew hez kit wa kit. Daxul ber hizbê şêrîn ket. E, e, ve hey devera berîna. Diyar biket ku ew gelekî dilsoz e. Bes ez vê bi xiyanet li qelem bidim ne zêdetir. Yanî guneh e, dizî ye. Hem eyb e û hem heram e. Tu dengekê tezwîrê tê de bikî. Dizî ye, keda te hemî dê paşerojêk diyar bit ku ev denge neyê te bî. Vêca ev emeliyat çê bî, taban ji ber çî? Wek meseleke teknolojî jî dê gazinde hebin, gazinde hebîn jî taban taybet ser karta, kartê kartê gelek xelka ku ne amade ne, ku li derveyî Kurdistanê ne an ku mirî ne di qebira de. Bes ser hindê re jî bi hemî kêmasiyên xwe ve çêtir bî ji carê çûye taban. Ez bi çêtir li qelem didim. Tu texmîn dikey ku hilbijartina bihê dê yanî astê xelkî hişyartir bît dê kontrolkirin ser şêwazê tezwîrê yan ser rêkê tezwîrê dê Bêja bertestir bît. Ne bêje du pirsê cuda tê kirin şêko dê astê xelkê hişyartir hişyartir Xelk bit wekî astê dengder. hişyariyê wek dengder bes min divêt ez li vêrê peyamekê bigehîn me hizbên muarizê li devera Behdînan û wan hizbêt ku dengkî natîn vê carê li devera me. Madem xelkê bawerî dawe û dengê xwe dawe, êdî hîn jî weko deselatê nekin, hîn jî vêca pitir rêzê li îrada xelkê bigirin. Taybet evît ku dengkî natîn. Çi komel girtû bit, goran bit, êketî bit. Madem hizbê ev bawerîye da, miletî ev bawerîye dawe û deng dawe û kêrfê we bilind bî, lazim e hîn îstîfadê ji xeletî deselatê bikin. Lazim e hîn xwe bere miletî bikin. Nêzîkî miletî bin. Cihêla, genca, Xwendeva hemî qitaatê civakê kurdî. Te zanî min çawa mexseda min. Madem miletî ew re girtin bila ew jî êdî wek deselatê nekin bi geheniya xwe çûne. Li xwe bizevirin. Hîn jî muarize jî bila xwe nêzîkî miletî biket, îhtiyacatê miletî bi cihê bînit, daxwaz ket, daxwazê tî bi cihê bînit. Heta prosa bêt. Heker îzbat kirin û şiyan hebîn wê îzbatê bikin ya şive cara bêt dê kêrif hêşê neguherîne. Heker pêdeçûn xwe de nekirin û guhê xwe nede dengê miletî ya şivên milet dê bid xwedanê biryareke dî. Û û mişkîle ew e eşîr jî tehalif gel hate kirin care bê tehalifê dil gel kê kî. Belê Sabrî Silêvanê. Belê. Diyar e demê me domay ket tê serkî. Romanivîs gelek spas ku te zehmet kêşayî tu hatiye def me û te gelek pisingekî berfireh bersiva pirsiyarê me dayî. Gelek spas bo te. Gelek spas bo te. Bînerên hêja xweştivî em geştine dîmayîka xeleka xwe ya evroke bibînin di xêr û xweşiya de.